Xudan dengê me dibîse, bi me şa nebin ey dijminên me. Eger em ketin em ê rabin û careke din serî hildin û rabin. Vaye em rabîne, vaye me serî hildaye. Eger em di tariyê de rînin, wê ronahiya Xudan were ser me. Şewqa wî wê bejna me şa bike, şên bike û careke din mîna mêran û şêran rabin meydanên şer. Vaye em rabîne, vaye Kurd ji çar aliyên Kurdistanê û dinyayê li hev civiyane. Vaye pêşmerge ye, vaye gerîla ye, vaye hêza YPÇ û YPK ye. Li Rojavayê Kurdistanê li hev civiyane, mîna hêzeke ji vulkan e. Hemî dijminan dide ber xwe û agir pê dixe û dişewitîne û dihelîne. Vaye hêza Kurda ye. Ev Kurd in hey gelîn û ev şêr in, ev qehreman in. Dilê Kurdan dilê şêran e, dilê mêran e, dilê egîd û mêrxwazan e. Vaye hemî şêrên Kurdan rabîne, rabîne ji xewa ku rabîne, xew nema, vaye hemî Kurd hişyar bîne. Bi me şa nebin ey dijminên me, bi me şa nebin ey neyarên me. Eger em ketin, em ê rabin û careke din em ê serî hildin û vaye me serî hildaye û vaye mizgîniya rizgarkirinê bi rêva tê. Vaye Kurd bi yek nirîn e, bi yek helwest e, bi yek hêz e, bi yek dil e û bi yek armanc e, rizgarkirina Kurdistan e.